Derbarê mijara vegerandina penaberên Sûrî ji Lubnanê bo navçeyên destê Rêveberiya Xweser de ku destpêşxeriyek Rêveberiya Xweser e temaşevanên hêja, her wiha nûnerê Rêveberiya Xweser li Lubnanê ku hevdîtin li gel Wezîrê Derveyê Lubnanê kiribû Ebdulselam Ehmed nûnerê Rêveberiya Xweser Ji Beyrûda paytexta Lubnanê li gel min e. Silav bo te kekê Ebdulselam. Kek Ebdulselam niha civîna te li gel Wezîrê Derveyê Lubnanê bûye destpêşxeriya we hatiye axaftin. Gelo naveroka wê destpêşxeriya we çi ye ji bo pêşwazîkirina penaberên Sûrî li Lubnanê? Destpêkê de em wê bigirin. Êvar baş. Ji xwe nameyekî taybet bû ji Wezîrê Derve yê Libnanê tê de gelek xal hebûn him rewşa Rojava û rewşa Sûriyê di eynî wextê de şerê li hemberî DAIŞ'ê û ew pêşxeriya îdareyê de mesela Sûriyê de bi şeklekî aştiyane Em hazir in dê çareser bibe li ser masê em rûnin û yek yê jî mesela penabera penaberê Sûrî ge îro li Libnanê ne wek tê zanî bûye mijara guftûgoyê di navbêna hêz û qewê siyasî Libnanî de bûye pirsgirêk. Me got em hazir in vê meseleyê em çareser bikin. Bi teba va alîkarî tê xwestin alîkariya him Hikûmeta Sûriyê, hikûmeta Libnanê û di eynî wextê jî alîkariya hêzên navnetewî yê ge bi vê meseleyê girêdayî ne. Yanî mesela vegera penabera Newlo Hessanê tê xwestin tensîqek hebe di vî warê hanê de. Kekê Ebdulselam ev destpêşxeriya we belê Kekê Ebdulselam ev destpêşxeriya we penaberên Sûrî ê ku Libnanê ne ê ku Kurd in digirê nav xwe Ê ku ji navçeyên Rêveberiya Xweser nê ku di bin kontrola Rêveberiya Xweser de yan jî bi giştî bo penaberên Sûrî li Lubnanê. Yanî destpêkê de ji xwe êgê herêmê yanî me me terkîz kir li ser wê nuqteyê yanî bêtirî wê êgê ji herêmê nekarin vegerin wek gava pêşîn. Ji xwe ew ji bo tevayî Sûriyeyê li Libnanê ne. Yek ji herêmê ew karin vegerin ser mal û milkê xwe. Ji xwe kesê ji Hesekê bin, ji Qamişlo bin, ji Reqa bin, ji Dêra Zorê bin herêmek di bin destê rêveberiyê de. Êdî jî wê di kona de bin. Yanî di kona de bi şeklekî heya mesela Sûrî bê çareserkirin û di bin şirafekî diwelî de, di bin şirafekî hêzên navnetewî de. Baş li gora baweriya we niha we daxwaz kiriye ku hikûmeta Sûriye, hikûmeta Lubnanê jî her wiha rêxistinên navdewletî ya ê girêdayî rewşa penaberan, rewşa mirovan jî hevahengiyekî wan hebe û di vê çerçeweyê de ev destpêşxeriya we were cîbicîkirin. Hûn bawer dikin hikûmeta Sûriye razî bibe ji bo pêngavekî wisa? Yanî me bi xwe wek dibêje gog avêtî aliyê wan evaya jî li pêşiya dinyayê tevayî jî û dewletê Ereba û di eynî wextê de hikûmeta Libnanê em dibêjin herêmekî aram heye ji bo ku hûn bibin em ji bo wer jî bibin alîkar ji bo vê mesela Ku îro bûye meselakî û rastî jî cihê cihê nakokiya di nav Libnaniya bi xwe de mumkin e demê pêş de jî hin gelek kiryarên ne baş jî li dar kevin li hemberî van penabera. Me gotiye em hazir in wê çaxê ev jî top li aliyê hikûmeta Sûrî yanî gok li aliyê hikûmeta Sûrî, hikûmeta Sûrî jî Girêdayî wan e yanî çi biryarê bisîn vî warê wanê de em nizanin lê em bêvîn ke ev mesele bi alîkariya me û alîkariya wan û Libnaniya û di eynî wextê de hêzê navnetewî Baş e kekê Ebdulselam tu dizanî kekê Ebdulselam tu dizanî hin belê tu dizanî hin rexne li siyaseta Libnanê girêdayî penaberên Sûrî tê kirin. Tê gotin ku Lubnan bi zorê penaberên Sûriye derdixe û radestî Sûriye dike. Yanî gelek caran me hevpeyvin kirine heta tê gotin ku hin ji wa penaberan hatine girtin jî. Ev destpêşxeriya ku vekirî nikarê bibe yanî hincetek destê Lubnanê de ku xelkê ji Bakur Rojhilatê Sûriyeyê, Rojavayê Kurdistanê jî bi zorê derbixe? Yanî ji bo ez vê rastiyê bêjim kesê ku ana radestî hikûmeta Sûriyê kirine tevî wan jî ev ê bi dizî derbas bûne. Yanî ew sifeta penaberiyê li ser wan tune ye. Ev kesê la ê penaberên li vê dekê li Libnanê tev jî di bin çavdêriya Umam Mutehîde de ne. Ji bo wilo jî hikûmeta Libnanî jî van kesê di bin şrafa a şrafekî navnetewî de yî dewlî de yî wan radest nakin û nikar radest bikin. Bi rastî jî hikûmeta Libnanî bi xwe jî ne ne bi hacetî hicetekê ye. Yanî mesela me gotiye em hazir in hûn Ji bo ku ev kesana nerin nekevin rewşekî xeter li jiyana wan di xeteriyê de bi rastî jî yanî. Baş e her wiha belê. Wan evê Sûriyeyê dibinê wan radestî hikûmeta Sûrî bikin bi vî rengî bê riza wan bê şrafekî duwelî hebe wê çaxê wê ev kesana yanî aqîbeta wan wê ne baş be. Kekê Ebdulselam niha ger mirov li rastiya li Rojavayê Kurdistanê, Bakur Rojhilatê Sûriyê temaşe ke niha barekî giran ê ku li ser rêvebiriya xweser heye. Ev vê yekê gelek caran rêvebiriya xweser bi xwe dibêje. Yanê penaberên ku ji Efrînê hatine, penaberên ku ji Serêkaniyê hatine, penaberên ji deverên din yên ji cografya Rojavayê Kurdistanê hatine ê ku niha hatine dagîrkirin. Li aliyê din ev penaberên Iraqî, DAIŞ'ê, çekdarên DAIŞ'ê yanî destpêşxeriyekî wisa jî anîna penaberan ji Lubnanê pêşwazîkirina wan gelo bo we ev yek nabê bargiraniyek, zehmetiyek, rewşa aboriya li Rojavayê Kurdistanê jî ku mirov bide ber çavan? Bersiva we çi ye? Yanî erkekî me yê netewî ji xwe em xelkê xwe pêşwazî bikin. Îro bi hezara xelkê me yê ji Rojava li vê de jiyan dikin. Rewşa geleka ji wan di aliyê aborî de jî gelekî xerab e. Rê li pêşiya wan hatî girtin ya wan re destî Rejîmê bikin û ew jî aqîbeta gelekî ji wan wê ne geleka ji wan wê ne diyar be. Ji bo wilo jî tê xwestin ke em gavekê bavêjin di vî warê hanê de û weke erkekî me yî netewî ke em xelkê xwe vegerîn ser şûn warê em vegerînin warê wan. Ji bo wilo jî çare tune ye yanî ya wê Mumkun e rewşekî xerab jî di Libnanê derkeve yanî rastî jî yana demekî pêş de lê no gelek hêz in derdikevin dixwazin heta şeklekî wek Filistîniya li wan binerin îhtimalekî mezin jî şerekî navxweyî li hundir derkeve ji bo wilo jî em nikarin destê hûn yanî destê xwe girêdin û em li wan temaşe bikin divabî em karekî di warê halê de bikin ji bo wilo jî me got ji hikûmeta Libnanî yanî Tê xwestin em ê wan îstiqbal bikin çima mubadera terh kirî me gotî bibin alîkar me re ji hikûmeta Sûriyê qaneh bikin ji xwe berjewendiyê we jî tê de heye ne hewcî hûn miletê me hûn bavêjin li ser sînora ya wan radestî rejîmê bikin û wan derbasî herêmê bikin û bi şrafekî di bin çavdêriya hêzê navnetewî de bin. Kekê Ebdulselam yanî ger mirov di rewşa pratîkî de temaşe bike, ger hikûmeta Sûriye xwe nêzîkî hevahengiyekê neke, mimkun e ku ew destpêşxerî were cîbicîkirin, hûn bikaribin pêşwaziya wan penaberan bikin bêyî ku mesela hikûmeta Sûriye hevahengiyê bike ji ber ku ew ê ji ku derê derbas bibin, Çawa wî bikaribin werin wan heremên ku di bin kontrola rêvebiriya xwe ser de ye? Vê derbarê de ger ez bikaribim bersivekê ji te werbigirim. Na bêguman zehmet e yanî hikûmeta Sûrî di vî warê hanê de nebe bi erênî nêzîk nebe zehmet e. Wek tê zanîn Yanî qonaxek di navbêna me û herêmê navbêna Lubnanê de û herêmê Rojava de hene. Mecbûr in ya ser Şamê re derbas bin ya wê çaxê heger rên din bên dîtin meselen di riya balafirê de meselen herin Hewlêrê ji Hewlêrê meselen derbas bin. Ev jî ev imkanatin gelekî mezin. Jê tê xwestin. Qenaetê me de rejîm jî mumkun e gava nabêje çima ew jî naxwaze wek îtîrafekî şer'î di teamulekî wek dibêje di aliyê qanûnî de bi rêveberiyê re bike belkî kêfxweşiya wan nehat jî meselen em bi Wezîrê Derve yê Libnanê jî em rûniştin ya dan û sandin mesela me cîhatê yê fermî yê vê dekê Libnanê hêz û ehzabê siyasî gem wan dibînin û bi wan re guftûgo dikin bi navê Rêveberiya Xweser yanî lê yanî zora wê dirit vî warê hanê de lê dîsa jî em karê xwe di vî warî de em ji Libnaniya jî dibêjin em Rêveberiya Xweser îro Reqemekî xurt di muadela di Sûriyê de û ji xwe Sûriya jî nema vedigere berî 2010 îro statuya rêveberiya xweser di aliyê navnetewî de jî hêdî hêdî tê naskirin û teamula me bi Libnanî ser esasê ez nûnerê rêveberiya xweser me wezîrê karê dervê Libnanê me guftûgo kir kir. Spasiya te dikem kekê Ebdulselam Ehmed ku ji Beyrûdê li gel me bû.